Niha li Rojava di vê demê de yanî ji xelkê re bêhtir çi lazim e? Du tişt lazim in. Yek mazot e, du kehrebe ye. Mesela emniyet û ewlekarî ew tiştekî din e, ew her demê lazim e. Ne kehrebe heye, ne mazot heye. Yanî du tiştên ku gelekî girîng in ji xelkê re lazim in, kehrebe û mazot e, kehrebe û mazot jî mixabin tune ye. Yanî tune ye dema ku dibêjim ne sifir tune ye. Lê tune ye yanî rojê saetek du saetan kehrebe tê ji xwe re hesab bikin. Mazot krîza wê hîn berdewam e. Hem kêm e hem dema ku peyda dibe biha ye li Rojavayê Kurdistanê yanî. Sektora veguhastinê ya neqliyatan, birin û anîna tiştan û xelkê jî ew jî yanî dema ku mazot biha dibe ew jî meçar in tiştê xwe birin û anîna xelkê zêde bikin, biha bikin. Bihayê mazotê kirya veguhastinê jî Li gor dema berê hatiye guhertin. Binêrin çawa hatiye guhertin. Her lîtrek mazota bi kerta zîrek bi 2350 lêreyên Sûrî ye. Berê bi çiqasî bû? Berê bi 2200 lêreyên Sûrî bû. Yanî 150 lêreyên Sûrî ketiye ser. 4500 lêreyên Sûrî bihayê mazota li bazara azad e. Yanî eger tu biçî ji derve bikirî tu gerek peran zêde bidî. Yanî tê 4500 lêreyên Sûrî bidî. 40% kiriya servîsan jî biha bûye, servîsên navxwe. Ew jî xwediyên wan dibêjin, xwedî ne şofêr in dibêjin madam mazot biha bû mecbûr in em jî kiriya birin û anîna xelkê biha bikin, wan jî 40% biha kirine, bê ku biryareke fermî ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hebe, wan jî rabûne ew tişt biha kirine. Omer Misto Hevjîna xwe bi sobaya gazê li bajarokê Cisr El Şixûr li gundewarê Idlibê canê xwe ji dest dane, xeniqîne. Ev haletana gelekî car gelek caran çêdibin, gelek caran me nûçeyên wan dane. Gaz odê radikevin, vekirî dihêlin, nefes tine, dixeniqin. Yanî bi kurtî. Kurt û kurmancî. Derî girtine, pencere girtine, soba gazê vêxistine, dikevine xew û pişt re dixeniqin diçin. Divê hûn hişyar bin yanî. Penceran vekirî nehêlin, girtî nehêlin, deriyan girtî nehêlin. Bira nefesek hebe di navbera derve û hundirê odê de ji bo ku hûn ji dûmana wê sobayê rizgar bibin nexeniqin. Li gorî tîma hemahengiyê ya bersivdayîna Sûriyê di meha derbasbûyî de sê haletên mirinê li kampên parêzgeha Idlibê çêbûne, ji ber bikaranîna materyalên sûtemeniyê yên xerab û neguncaw ji bo germkirinê.